Nameyek mizgîniyê ji Ehmedê Xanî re. Mîrê evînê, evînperestê netew. Ji destûra jiyaneke nuh, ji kehniya hêvî û miradan, ji eşq û evîna mezin de behs dikî. Ji bûyereke dîrokî, ji fermanê mirinê çembera bêçaretiyê. Kirasê bêbextiyê keleha zulmê perçe perçe kiriye. Ji wê bûyerê ji te re dinivîsî. Bûyereke ku ji nuh va dîroka civakê, kesaniya netewekî diafirîne. Ji wê ji te re dinivîsî. Zîlan. Zîlan. Bûyereke herî mezin. Zuha bu rındeke çava kumendi Bejnu bala narin guli diheji Gulu sosen hatın dore dicevin Şerha felek rago ravest ezemme. Çerxa felek xwe girt ber canê can. Canê ku bû aton û bombe vulkan. Bû pêşeroja di çavên zarokan. Canê xwe danik sozina şahvedan. Seydayê rista evîn. Eger dexwaz bo hebûn û jîn, qet mumkîn e bê ked û xwîn ku bêne afirandin cî û hêvîn. Ji pozê xama te bû, te digot. Qet mumkîn e ev ji çerxa lewleb, dexwaz bibêt bo me kewkeb, bextê me ji bo me bibêt yar, carek ev qewm bibêt hişyar. Da ku xwedî kemalet bibe ev millet ji bo xwe biparêze maf û edalet, hesta hunera me bête danîn, qedra qelema me bête zanîn. Kara ğezal berca bilind kalî Merga memê alan hîmo çêrî Textê zîna zêdan rûnişt meğelî Ve xwarjava min zorê bi helalî Rûxand rûyê qadê tavek erd germ kir. Barê evîna dil hesinê nerm kir. Canê narîn gera difitil dibera kir. Zîlana min bisk û keşî hene kir. Seydayê hêvî û dexwazê, dîsa ji pozê xama te dibêjim. Ger dê hebya me jî xudanek alî keremek letîfdanek, ilm û huner û kemal û îzan, şiir û xezal û kîtab û dîwan, min ê dê ala kemalê mewzûn bilind bikira li banê gerdûn, min ê vegeranda rihê mileyê Cizîrî giyanek bida Eliyê Herîrî. Wê kêfxweş biba Feqiyê Teyran her tim bima dilşad û heyran. Belê seydayê min, ji te re diyar dikim mizgînê, ger bi kêmasî bê jî hêvîdar im li min biborînî. Dipirsin ji çiya lez û beza min, dipirsin ji ewran rengên baskên min, dipirsin ji bazan cihêlîna min, şawrên zarokan pirskin evîna min. Dikewika Kurda xelata aşitî, ber û baskên di xwînê de veşartî, dirise tevn û teşiya azadî, bihara çiyan gul sosina siroştî. Seydayê min, ji destûra evînê ya te bi destê xwe nivîsandî ji te re mizgînîkê diyar dikim. Dilşad diraze seydayê min. Îro ji li me heye rêberek alî kerem û letîfdanek. Ji ber bangeke sibê li kendalên Ferat, dareke miradan ji tovên jiyanê ji me re şîn bûye. Ji lewra di destpêkê de min got Zîlan, Zîlan, ji axîna Bedirxan e tevda şûrê Mîrê Botan, ji wesiyetnameya Seydayê Pîran û Seyid Riza ye, ji lewra naveroka helbesta Elîşêr e. Werin em herin li çiyayên Dêrsimê bikin seyran, warê şêr û pilingan nikarin bikevinê sayên wan. Zîlan di nava dilê çiyayên Dêrsimê de mîna volkanan teqiya, mîna çemê Mînzûrê diherikê, hin cara şîrê xezalan û hin caran jî lehî û tofan e, didê ber xwe qirêj û yamara sedsalan.